Tirkiyên misyoner ên ku Kurdan wek hemal dibînin. Bi nasnameya PKK êrişî nirxên Kurda dikin. Kadroya PKK hêlin Ümit di hevpeyvîna xwe ya li gel yek ji organên medyayê yên PKK da got ez PKK wekî Kurd nabînim. Hêlin Ümit ji wekî hêlîna Tirk di nav PKK da tê naskirin. Çawa dibe ku yekî Tirk derbarê Kurdan da bibêje ew ne Kurdin. Gelo hêlin Ümit kî ye? Hêlin Ümit navê ve yê rastî Nilüfer Çoban e. Di sala 1978 da li bajarê Kastamonê Tirkiye hatiye dinê. Li Stenbolê mezin bûye. Di sala 1979 da bi rêya heskiriyê xwe re tev li PKK bû. Pêşî çoya Yunanistanê, pişra ço Şamê li wir bi Öcalan rama. Ji wir jî şandin Ewropayê, paşê jî ew rêkirin Qendîlê. Endama Komîteya Nabendiya PKK-ya û bi salan tevî Mustafa Qaraso di rêveberiya Komîteya Çapemeniya Rêxistinê de kar dike. Di jiyana xwe da bajêrekî Kurdan nedîtiye û ji bilî Kurdên di nava PKK da tu Kurd nedîtine. Îca zaroka Tirkan rabûye bi bêhurmetî dibêje ez PKK bi Kurd nabînim. Hêlîna Tirk bizanî be dema PKK heyî hêj serokê te ji dayîk nebibû. Barzanî ev 105 sal û PKK jî ev 80 sal şerê azadiyê dike. Bi hezaran pêşmerge şehîd bûne. Kurd bi pêşengiya PKK fêrî şerê rizgarî û azadiyê bû. Rêbaza Barzanî PKK li her çarparçeyên Kurdistanê bo çavkahaniya xebat û tekoşînê. Heger dinya niha Kurdan nas dike, bi xêra serê PKK ye. Bi tekoşîna PKK herêma Kurdistanê ava bû. Peymana Lozanê şikan. Hêlîna Kimaşxezî jî rabûye û bêrêziyê bi nirxên Kurdan dike. Ma kî Kurd e û kî ne Kurd e dê tu û partiya te diyar bikin. Heybê rewş PKK û Barzanî bi tekoşîna 100 salan Kurd û Kurdistan ji tunebûnê rizgarkirine. Dema ku hêlîn Tirk û partiya wê tunebû Barzanî û PKK hebûn û li ser navê Kurdan tê dikoşan. Yên ku hêlîn Tirk ji xwe re rêber dibîne mîna Duran Kalkan jî bi xêra PKK fêrî çekgirtinê, agirpêxistinê û jiyana partîzanî bûne. Hêlîn Tirk di nava PKK da bi parpiştiya Mustafa Qaraso Duran Kalkan bûye endama Komîteya Navendî. Ev necês ew qas ser xwe de çûye îja dixwaze balans bide Kurdan jî. PKK nirxên rûmetê di nava Kurdan da tu nedike. Bi rastî jî ev bi ehlaqiya hêlîn Tirk rastiya PKK jî eşkere dike. Diyar dike ku PKK çi qas bi pîverên ehlaqî lîstiye. Ev 40 salin PKK hewl dide dest dayne ser hemû destkeftiyên Kurdan. Swarbûna ser pişta zarokên Kurdan ne bes bû vêja dixwaze Tirkan jî swar bike. Di kîjan tekoşîna cîhanê da gelên serdest kolonyal dikarin şîretan li gelê bindez bikin. Ma İngilîzek biçe nav İrlanda û bibe rêveber dikarî bêje ez bawer nakim ev kes İrlandî be. We nabêje. Îcar çima Tirkên di nav PKK da wiha dibêjin. Ji ber ku PKK ne tevgereke Kurdawarî ye. Berûva jî tevgera kontrolkirina Kurda ye. Dibin navê internasyonalîzm û biratiya gelan da Tirkan wekî qayyum li ser Kurdan disepîne. Şagirdên Yalçın Kûçik li ser karin. Li aliyekê sirri sirreya onder, li aliyê din Figen Yüksekdağ, li aliyekê hêlin Ümit, li aliyê din Duran Kalkan, li aliyê din Vasilî Siyaylalı û li aliyê din Weysî Sarı Sözen, ev hemû Tirk wekî dostên Kurdan tên pêşkêşkirin û li ser medya Kurdî desthilatin. Musîbeta herî mezin ew ku ew gurên bi pîstê berxê li xwe kirine wekî nûnerê Kurdan diaxivin. Hemû jî kesên bêrêz, bêehlaq û bêrawiştin. PKK ji bo kesên wiha keştiyekê pir baş e. Li ku derê dijminên wiha dost hebin dibin sîwana PKK û saziyên wê da dibin navên hevkariya siyasî yên wekî biratiya gelan avakirina demokrasiya hevpar, tekoşîna hevpar, tirkkirin û her wiha dibin sîwana PKK da êrişî Kurdan dikin. PKK û saziyên wê bûne hêlîna van kesên bê nasnameya ehlaqî. Êrişî nasname dîrok û rabordiya Kurdan dikin. PKK ji salên 1980 ve hemû qadên xebata xwe bi taybetî çapemenî ji karbidestên dewleta Tirk misyoner û kirêgirtiyên wiha re vekiriye. Yalçın Kûçik navekî derînê dewletê ye. Di navbera salên 1990 û 1999 de bo Öcalan re mîna hevserokekê xebitîn. Li pişt êrêşa PKK ya salên 1990 ya li ser Kurdistanê dîsa Yalçın Kûçik hebû. Berpisyarê peywendiyên dewleta Tirk û PKK bû.
Dünya hemû vê dizane paşê şûngirên Yalçın Kûçik derketin holî. Sirri sirreya on der di nav van karbidestan da yek jî serokên mezin e. Tiliya wî di nava felaketên weke şerrê xendekan da heye. Durujma em ê te nekin serok jî wî bi Selahattin Demirtaş avêtin. Tirkiyên nûnerên dewletê yên di nava PKK da jibiyayî dibêjin Kurdên netewperest xirab in, PKK xirab e, yê ku pir bi Kurdî diaxive xirab e, yê ku giraniyê dide kurdayetiyê xirab e, yên ku dibêjin bila Kurd xwe bi rê ve bibin û divê dewletekê wan a cuda hebe xirab in. Bi Kurdî ev misyonên dewletê di nava PKK da erkdarin. Li ser pişta Kurdan bûn xwedî kursî, pere û nav. Kurdên dijî van nûnerên dewleta Tirk radibin tên teşhîrkirin. Lê belê em dibêjin ev Tirkên wekî dostên Kurdan dixwîn nikarin bibin dostê Kurdan. û mîna vê peyva di pirtûka Grigorî Petrov ya bi navê welatê Zambaq da gotî: Ya Xwedê, tu min ji dostê min biparêze, ez ê xwe ji dijminên xwe biparêzim.